tirsand. Keç û xortê tey çeleng tev bûne rêzan. Bo azad kin diparêzin axa Kurdistan. Amûdê al hilda, Dirbêsiyê deng veda, dengê wan çû çiya, dijî ser hildan. Bijî Kurdistan. Li serê kaniyê li. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Ji Radyoya Dengê Gel, bernameya Dengê Berxwedanê hemû çax û demê we xweş bi guhdarîn hêja. Bi bernameyeke din em bi we re ne. Di herikîna vê bernameya me ya îro de gelek mijar di herikînê de hene. Yek jê jî ji sosyalojiya Rêber Apo beşek me girtiye amade kirî ji we re. Bi telefonê Eyna Atabay dayika Têkoşera jin ya di girtîgehê de dimîne Leyla Atabay wê beşdar bibe. Her wiha ji girtîgeha Maltepe ya Stenbolê jî Pîr Elî Amed amade ye bi navê din Ersen Nazlî Er. Her wiha bi xwe ji bo wargehên azad nameyekê nivîsandiye û kartnameyekê ji bo me şandiye. Pîr Elî Amed nameya ku şandiyê ji bo Egîd Xeman e. Me cara dijî di bernameya borî de me behsa wê jî kir. Dîsa bi telefonê jî dayika Afîfe Kartal wê beşdarî me be. Derbe dayika têkoşer Muhammed Kartal e. Wê biriya telefonê jî beşdar bibe. Dîsa di ji wargehên azad Şevîn Mardîn hatiye. Ji bo sê têkoşeran şoreşgerên ku di girtîgehan de dimînin name şandine lê navê cî adresî û navnîşana wan girtîgehan negotiye. Ji bo Dîrok, Sofî û her wiha Savaş Batman nameya xwe ya bi deng şandine, şandiye. Dîsa bi telefonê jî Rabîa Aktaş jî heye û herî dawî jî ji hinek nûçeyên vê heftê ê girtîgehan derbarê rewşa girtîgehan girava birçîbûnê û daxuyaniyên derbarê girtîgehan de heye me ji we re amade kiriye. Niha di destpêkê de em ê bi hev re li beşek ji sosyolojiya azadiyê ya Rêber Apo guhdarî bikin. Ji pirtûka Abdullah Öcalan Sosyolojiya Azadiyê. Di tevahiya dîroka sîstema şaristaniya navendî ya herî kêm 5000 salî de belkî jî gelê me li mêtînkarî û zilma herî mezin rast hat. Ev rastiya gelê me şêweyê civakî yê nasnameya min diyar kiriye. Ez heta ji hemû aliyan ve vê nasnameyê ji hev dernexim, eşkere ye ku ez ê nikaribim mijara doza xwe ronî bikim. Ez ê parêznameya xwe di vê çarçoveyê de bigirim dest û krîterên vê yekê yên bêyî wan nabe di van rastiyan de veşartîne. Ez gotineke xwe ya gelek caran dubare dikim divê dîsa bînim ziman. Kêliyên welî hene, dîrok di şexsekî de, şexsiyet jî di dîrokê de veşartiye. Pir bi êş û jan be jî kes nikare înkar bike ku rûmeta vê şexsiyetê qismî parve dikim. Cudahiya min di vir de ye. Ez ji bûyîna qurbanê çarenûsê yê vê dîroka trajîk wêdetir ji ber ku dixwazim tê de rol bigirim, pir baş dizanim ku ev dek û dolab li serê min têne gerandin. Ji ber vê yekê min slogana vê doza xwe wekî Azadî wê bi ser bikeve destnîşan kir. Di dek û dolabên trajîk de timî encama çarenûsî xwe dubare dike. Xirakirina vê çarenûsê bi awayekî ku bi kêra azadiyê bê wê bihêle ku mirov karibe xwe li her êş û janê ragire. Doza min û hevalên min ên dozê em vê carê di nava lîstikekê de ne ku navê wê rastî bi xwe ye. Lê vê carê di vê lîstikê de ya para çarenûsê bikeve têkçûne. Ji ber van sedeman bawer dikim ku tê fêmkirin ka çima min navê Sosyolojiya Azadiyê li vê beşa parêznameya xwe kiriye. Her gaveke ji bo azadiyê bê avêtin bi tenê dikare ceribandinek be. Ji lewra ceribandinek li ser Sosyolojiya Azadiyê binavkirineke di cih de ye. Bêguman şaristaniya Ewropayê ya navenda hegemonîke aliyekî madalyonê temsîl dike. Ev şaristanî zêdetir amûrên desthilatdarî yên li ser nirx û berhemên zêde ava bûne îfade dike. Aliyê din jî rûyê demokratîk ê şaristaniyê ye. Fikrên bingehê vê parêznameyê pêk tînin, mîrateya şaristaniya demokratîk dikin bingehê xwe. Ji Sokrates heta bi doza min bê hejmar têkoşînên fikir û exlaq, şerên komin û gelan hene. Ez ji can û dil bi xwestekeke mezin bi mîrateya wan ve girêdayî me. Ya ez dikarim bikim ew e, mîna dilopek li deryayê li vê mîrateyê zêde bikim. Beşa sereke ya çavkaniya min ev abîdeyên mirovatiyê pêk tînin. Di bingehê wan de helwestên demokratîk û hozantiya ji rê û resma rojhilata 5000 salî cih digirin û ew zemînê wan ê dîrokî ye. Mirov li vî zemînê nefikire nikare dîroka mirovahiyê ya gerdûnê binivîsîne û nikare bi awayekî manîdar roja me ya îro binirxîne. Fikra sereke ya parêznameya min ew e, ji bo meşa civakî û dîrokî di sîstema şaristaniya demokratîk de bi awayekî azad bimeşe, jiyana çavkaniya xwe hîmên rast in ji aliyê ferdan ve hê baş û xweş pêk bê. Di mijara teknîka nivîsê de jî divê ez hin xisûsan diyar bikim. Ev yek ê bihêle ku hin rewş bêne fêmkirin û efûkirin. Di şert û mercên hucreyê de bi tenê destûrê didin ku di destê te de pirtûkek, kovarek û rojnameyek hebe. Derfet û îmkanên min nebûn ez ji çavkaniyekê pasajan û notan bigirim. Ji lewra her xisûsa min girîng dît wekî rêbaz min di bîra xwe de girt û min dawerivand kesayeta xwe. Min bi awayekî kolewarî xwe li her qedexeyê ranegirt. Min bîr û hifza xwe ya kewara agahî zanîna gerdûnê her çû zelal kir û fikrên giringiya xwe ya diyarker hene kirin sereke. Bi vî awayî min bersiva qedexeyan da. Lê kêmasî û xelsiya herî mezin a vê rêbazê ew e, Ji ber ku jibîrkirin heye seqet e. Ji ber vê sedemê notnegirtinê bi roleke asteng û kelem a diyarker rabû. Dema min xwe amade dikir vî beşî binivîsînim pênûs jî li min qedexe kirin. Lê di roja dehan a cezayê hucreyê de ev qedexe rabû û çawa ev qedexe rabû min yekser dest bi nivîsê kir. Ji ber ku her diçû dereng diket û min soza xwe ya dawî nikaribû pêk bianiya. Bersiva min dayî qedexeya li ser pênûsê ew bû, ez hê zêdetir hûr û kûr li pêşnûmeya sereke ya parêznameyê ponijîm. Ji vî beşî bi şûn ve du beşên din ên parêznameya min wê hebin. Di wan her du beşan de ez ê fikrên xwe yên sereke nîşan bidim ka çawa dikarim bi awayekî berbiçav bi cih tên anîn. Ez beşên behsa wan dikim, yek jê wekî demokratîzekirina çanda Rojhilata Navîn û ya din jî wekî li Kurdistanê çareseriya medeniyeta demokratîk tesewir dikim. Ji bo van her du beşan jî pêşamadekariyeke min heye. Her entelektuelê ku pêşamadekariyeke wê ya diyar heye wê karibe van beşan binivîse, bi her halî ji bo ku ez wan binivîsînim wê demeke dirêjtir hewce bike. Lê Rojhilata Navîn ya dikele û li Kurdistana vediguhere dilê wê, di bin roniya analîzên civaka dîrokî de guftûgokirina rewşa îro têra xwe mirov bi heyecan û berpirsiyar dike. Mîna ku ya rabihurî a niha paşeroje girêkeke kor a nû ya Gordiyonê pêk tîne û mirov vê kêliyê bi derbeke antî-Skender, ew hêze ku mîna Skender lê dide lê aliyê xwe yê fîzîkî kêm e, Lê wexta hewce bike bi kar tîne, aliyê xwe yê maneyê diyarkere, çareser bike û ev yek dibe wezîfeya herî sereke û herî pîroz. Belê guhdarên hêja niha jî ev beşek ji sosyolojiya azadiyê bû me bi hev re lê guhdarî kir. Me di bernameyên pêş de jî hewl bidin hîn beşên dîtir bi we re parve bikin. Niha jî di telefona me amade ye. Telefon yadê dayika Leyla Atabay yadê Eyne Atabay amade ye wê derbarê keça xwe de rewşa wê guhdarî bike. Hemû çaxê û te xweş bidayê. Dengê mezûqitiya radyoyê Ewropa û vekiriye ku ez xeber bidim çek dikerkin. Belê dayê te li ser telefonê roja te xweş be tu çawa ye? Roj baş, roj baş, roj xweş. Ser çavê min. Em Em dixwazin derbarê keça we bipirsin. Hûn beşdarî bi telefonê beşdar dibin. Rewşa wê di kîja girtîgehê de dimînin ha û rewşa wê çawa ye? Agahiyên dawî derbarê greva birçîbûnê çi li cem te heye yadê? Fermo. Belê Dayê eynê hûn li me guhdarî dikin? Belê belê. Belê ka derbarê rewşa keça we Leyla Atabayî hûn çi dibêjin rewşa wê dawî hûn dikarin ragihînin gelo? Bi tevayî em dizanin di girtîgehan de giravên birçîbûnê dest pê kirine fermo. Belê fermo kerem ke. Keko wele tecrîdeke pir giran li ser wan e yanî di 27 mijdarê de ketine roja birçîbûnê. Belê. Ji em tecrîdek li ser wan heye ke tecrîd li ser serokatî jî heye, ser gelê Kurd jî heye, ser me jî heye, ser zinda jî heye. Yanî em di malê xwe de ranazên, şûşek av naçe devê me. Em jî ji bona zarê xwe em dêne çalakiyê de destekê dine wan. Em ji gelê xwe dixwazin gereke em daha xurt bin, daha zêde bikin ku zarê me ber bi mirinê ve neçin. Di bîstê piştî vê û dorvegerandinê wê bikevine ya bê dor bê bê dem û dor wê dirêj yanî her tişt çêdibe nexweşî heye. Seqetî heye û em dibêjin hêkî ku ew mezin nege zêde gereke edalet baqanî ev însanê heqê ku însana dişopîne destê xwe bine ser wijdana xwe bira çarekî ji vana re bibînin em naxwazin em dayîk in em dibêjin dî bira ji zindana darbest denakevin em wê dixwazin eger tecrîd li ser serokatî rabe wê ser girtîgeha jî rabe wê ser gel jî rabe wê ser me dayika jî rabe em jî nexaşin em jî rehetsizin bi vê ew ê yanî em em vê dibêjin keko. Belê baş e ez bipirsim dayê keça we li kîja girtîgehê dimîne û herî dawî hûn kengî pê re axivîne di derbarê rewşa girtiyên li wê girtîgehê çawa ne? Keça keça me niha ew ye li Alanyayê Alanya. Girtîgeha Alanyayê belê. Belê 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 li girtîgeha Alanyayê. Ê rewşa herî dawî hûn kengî pê re axivîne herî dawî? Rewşa herî dawî û em ji eyna çûyî pê re wexivîn. Belê, hefteya derbasbûyî. Vegerê hê vê qasî di hemî jî ew dikin yanî. Belê belê. Dorvegerê hemî bi dorveger. Belê. Çi zêde ku dem dirêj be tiştê nebaş çêbin, nexweşî çêbin. Ew e yanî tiştekî ku destê me were çi be em ê Mixabin belkî deng qut dibe dengê telefonê belê telefona me hat birîn. 25 roj tu gav nehatiye avêtin gerek gavek were Belê. Avêtin roj bi roj ber bi xerabûnê diçin ber Alo. Dengê dengê we tên ha dengê car cara qut dibe xuyayî di xetê de pirsgirêk heye dayê. Belê. Hûn dikarin gotina xwe dewam bikin. Bîna nakêşe. Ciyê çalik Ciyê çalakiyê dane em bîna zêde telefon nakêşe ji ber wê ye. Belê tişt nabe em ê hewl bidin heta wê. Belê pirsa me ye dawî jî hûn di biriya bernameyê hûn dixwazin tiştekî dawî bibêjin em ê ji we bigirin û bi wî rengê xatirê xwe jî ji we bixwazin. Fermo. Alo. Min got dayê herî dawî eger tiştekî dawî tu bangekî tiştekî dawî bibêjî em ê ji te bigirin û xatirê xwe ji te bixwazin fermo. Belê guhdarên hêja telefon di telefon de pirsgirêk heye dayê li cihê çalakiyê me xwest em gotinê wê dawî jî bigirin em gelek spas dikin ji bo beşdariya wê. Bi hêviya ku hemû deng û banga wê ji bo raya giştî ji bo gelê Kurdistanê cihekî xwe bigire û bersiv jê re were dayîn, bi tevayî gelê Kurdistanê ew hişyariya pêwîst li hember girava birçîbûnê yê li girtîgehan tê kirin nîşan bide. Em gelek spas dikin ji bo Dayê Eynê Atabay ji bo ku keça wê li girtîgeha Alanyayê dimîne ev nirxandin jî kir behsa tecrîda ku li ser girtiyan tê kirin. Niha jî em ê di rêzê de ji Girtîgehekî hatiye, qertnameyekî hatiye. Me xwest em name jî pêşkêş dikin lê be ji ber ku dema me jî têrê nekirê name pir dirêj ji bo bernameyekî din me hiştiye. Lê qertnameya xwe de dibêje Elî Ozmen ji hejmara siye odeya A şeş. Tîpa T a girtîgeha Şakiran Elî Axa Îzmîrî ji wê girtîgehê kartnameyek ji me re şandiye tê de dibêje bi hêviya başiya we silav û rêz û hezkirinên xwe ji we re dişînim di kar û xebatên we de serkeftinê dixwazim bi rastî ji bo ked û ked û xebata ku hûn raber dikin û pesindayîn jî têrê nakê bi rastî ji niha ve ji bo keda we Ya ku we re ber kiriye spasiya xwe dişînim. Her wekî ku bû çend sal çend sal in heval Gulbihar Nûda ji min re nameyeke nameyekeş nameyan dişîne lê mixabin heta niha eger ku we ji min re şandibin jî yek ji ji wan jî negihiştiye destê min vê axaftinê kiriye. Her ji bo ku ji bo vê jî ez dişînin ez. Şehîd e. Ji bo hevalê dîrok jî ji bo hevalê sofî jî ez bi hêvî me înşallah duruma we baş bê. Te we mektûb ji min û hevala Dîlan re şandibû yanî fotoğrafê xwe. Walla ez pir kêfxweş bûm. Em derbasî derekê bûn me nikarî bi xwe re biriban û min noqtekê gihişt. Ama yanî pir tiştekî serbilindayî ye ku hîn demekê hevalê yekê kî ti şerî ji bîra nakin. Yani meriv qewetê ji hevalê xwe digirin. Wa baya min moral jî ya we jî girt heval. Û înşallah ve înşallah em ji we teva miletê me nebêjin hemû înşallah gotina înşallah. Ama em ê bi ser bixînin. Ama em ê bi hevdu re di wê sehna azadiyê de bi rihekî azad em ê hevdu nêz bikin û em ê wê strana şoreşê ya ku li dinyayê belav bûye û tarîbûn di hundirê xwe de daye fetisandin, em ê bine tîrêjê wî, em ê bibin ronahiya wî. Li ser vî temelî de ez û hemû hevala hembêz dikim û ji qelb û reb ji vir heya wir ez we silav dikim û berxwedana we û ew dûrgiyê we yê ku her kelîmekekê ya ku ketiye ser qaxetê hatiye rijandin û ya nivîsandî û ya ku bi dengê xwe hûn ji hemû gel riya mektûbekê re ji bê ya de bi dengekî re ji bê hûn dişên ji her kesî re ez bi wî ruhî we hemûçka hembêz dikim. Belkî ez nizanim zêde kurdî em bo gonîn bûn kurdî mektûb yaz nekir û uslûbê em jî fazla nîne belkî vî şeklî ji bo ku min hevala re şand wê çi şeklî jî hûn ê guhdar bikin nekin ez wê nizanim ama çi dibe bere bê. Ez berî her tiştî ji rexneyê rexnedayîna xwe didim. Hema tu got yî gotinê we gihîştine dilê min. Ez bawer dikim gotinê min bigihîjine we jî. Heval Savaş ez te hembêz dikim, te maçî dikim. Heval Dîrok, hevalê Sofî û hevalê din ê ku ez wan nizanim hevalekî cî di debarê berê mevdû re bûn hevalê Murat yekî Mardîn li Qizilteperî bû ez nizanim bê kîjan hepsê de ye niha kê ez wî hevalî jî silav dikim û ez hemî hevalê di zîndanê de yek bi yek min got ya û ne di zîndanê de û ne di zîndanê de ne îro aslinde însaniyet Ji hebûna xwe bo ku dûr e di Arafê de ye. Heger di Arafê de bî însaniyet bi xwe di zîndana bin binî çavtiya xwe de ye. Ji bo wê yekê ez we însanê azad silav dikim û hembêz dikim ji vir heya vir silav û rêzê xwe şoreşger ji we dişînim. Serkeftin ji we hemiya re. Guhdarên hêja ev nameya Şevîn Mardîn bû ji bo Savaş Batman, Dîrok û her wiha Sofî li girtîgehên Bakur û Tirkiyeyê dibînin. Em hewl em hêvî dikin ku li nameya wê guhdariyê kiribin nameya ku bi deng ji me re hatî ji wargehên azad. Guhdarên hêja me hewl da ku em xwe bigihînin dayika Rabîa Aktaş lê Hevalê me li ser teknîkê dibêjin niha derfet tune beşdar be di rê de yê. Mixabin me xwest em dengê wê jî bibihîzin û derbarê rewşa girtiyan de hinek pirsan em jê bikin. Di hewldanên weşana me ya bê demê dîsa hewl bide xwe bigihînin wê jî. Belê niha jî di rêzê de tora nûçeyên me heye. Em ê bi hev re guhdarî bikin di van nûçeyan de. Hevalê me li ser teknîkê dibêjin amade ye lê dibê telefon amade ye belê Dayika Rabîa Aktaş amade ye. Dayika Rabîa hemû çax û demê we xweş be roj baş. Roj baş, dem baş. Ser çava. Belê em dixwazin bi kurtî bijî em ji we bipirsin. Niha kurê we li kîja girtîgehê dimîne û rewşa wan çawa ye fermo? Keçik e, keçik li zindana Bakirkoyê ye, Îstanbul. Belê keça we li zindana Bakirkoyê ya Stenbolê. Belê rewşa wê çawa ye û herî dawî hûn kengî pê re axivîne derbarê greva birçîbûnê eger ew jî ketibin greva birçîbûnê em agahî ji we dipirsin fermo. Greva birçîbûnê hevalên wan ji xwe berfireh dest pê kirine. 27 mijdarê de dest pê kirine. Keça min jî nexweşkî giran e. Belê. Ew jî ji dilê xwe nexweş e. Ew jî tedawiya onkolojî dibîne. Ew jî yano dibê û jî destek bidin me. Em jî dayik derin li wê derê. Em him ji bo serokatî em rûdinin. Em dibên bira ev tecrîta ser serokatî bişke. Ew tecrît neşke wê zarokê me jî di binê vê tecrîtê de bin, di binê vê zilmê de bin. Zarokê me li wê derê bi wî nexweşiya xwe ne giran tevlî vê çalakiya greva birçîbûnê dibin. Em em malbatî jî, dayik jî, em kes em tevlî vê çalakiya greva birçîbûnê dibin, em jî destek didin wan. Heta çarekî ji zarokê me re nebînin em ê jî li wê derê ber xwe bidin. Belê dayê navê keça we çi ye ez ji we bigirim? Keça min jî Şîvekar Ataş e. Belê ser çava. Keçkek keçeka min jî li ew jî li nava PKK'ê ye. Ew jî Bêrîtan Erîş e. Belê. Û çax dema radibin em bi şev heya sibê ranakevin ew jî binba ser zarokê me de dirijînin. Belê. Û ew tecrîd jî li ser me û zarokê me tev e. Belê herî dawî hûn kê kengî bi keça xwe re axivîn herî dawî? Min roja saliyê pê re axifî. Roja yekşemê belê. Sêşemê bibûre. Sêşemê. Baş e, di riya parêzera re gelo têkiliyê we car cara bi warê çêdibe, li ser wan giraniyê dewletê li ser girtiyan çi çêdibin, binpêkirina mafên mirovan dibin, derbarê wan de alî parêzeran de hewldanê we heye? Heye, parêzer jî ew dikin, ji xwe nexweşkî giran e tevî daxuyanî jî didin, Îhsan Axlerî, ÎHAD. Yano di ji bûna wê hinkî deng derdixin. Belê. E. Ê belê herî ba herî dawî tiştekî di vê mebestê dixwazî biriya radyoyê me ji bo tevayî girtiyan ji bo tevayî gelê Kurdistanê tiştekî bixwazî bêjî ji bo raya Ya giştî. silavê min ji serokatî re ji temamî zindana re ji gerîlayê serê çiya re jî û Çimkî tev di binê vê tecrîtê, binê vê zilmê de ne. Û ez gazî dikim gelê Kurd, kesê bi ujdan, kesê bi xîret, kesê bi şeref, bira her kes destê xwe bide binê vî kevirê rake, destek bidin me û bira vê tecrîtê ser gelê Kurd tev rabe. Heta awa be em ê tev, em ji bo zimanê xwe mehkûm bûna. Belê rast e. Em hêvî dikin ev raya giştî ji dengê te re bibin bersiv, dengê te bibihîzin ve di radyoya me de ev banga te bi hêvî me dengekî bide li tevayî her alî Kurdistanê û cîhanê jî. Gelek spas ji bo beşdariya te dayika Rabîa Aktaş. Ser çavê min, ser ser çavê min. Xweşiyê de dem baş. Belê guhdarên hêja. Belê dayika Rabia Aktaş jî beşdarî bernameya me bû derbarê rewşa keça xwe de keça wê girtîgeha Bakirkoya Stenbolê dimîne derbarê rewşa wê ku nexweş e û pêkûtiyên dewleta Tirkiye li ser girtiyan têkirin her wiha qala greva birçîbûnê li girtîgehan ku hatiye destpêkirin ji 27 mijdarê û vir ve Girtiyan ji bo bidawîkirina tecrîda li ser Rêber Apo û her wiha ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd rengekî siyasî û her wiha ji bo rakirina tecrîda li ser hemû girtiyan dest bi greva birçîbûnê ya dor veger kirine. Belê em bi hêvî ne ew hemû gelê Kurdistanê guh bide qîrîna dayikan ya ji bo tekoşîna azadiyê, ji bo xwedî derketina li hemû girtiyên azad. Di tekoşîna azadiyê de li heps û zindanên dewleta Tirk mane. Belê guhdarên hêja niha di rêzê de me di nava heftiyê de çi nûçe û bûyer rû danin. Tûra nûçeyên me hene me bi hev re guhdarî bikin. Bi vî rengî jî bi tûra nûçeyan jî em ê bibin dawiya bernameya xwe niha tûra nûçeyan. Xizmên girtiyan ji bo balê bikişînin ser tecrîda li ser Rêber Apo ku 33 meh in agahî jê nayê girtin û Omer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Weysî Aktaş ku li Girtîgeha Tîpa F a Îmraliyê tên girtin, kampanyaya şandina name û kartan dan destpêkirin. Kampanyaya malbatan dê heta sîhê kanûnê bidome. Malbatan têkildarî kampanyayê li avaniya Rêxistina Partiya Wekhev û Demokrasiyê ya Gelan dem Partî a navçeya Rêzan a Amedê daxuyanî dan. Endamên Federasyona Komaleyên Hiqûqnas û Piştevaniya bi Malbatên Girtî û Hikumxwaran re ya Medê, Med-Tuhad-Fed, rêxistinên navendî û navçeyên ên dem Partiyê, Partiya Herêmên Demokratîk, DBP, û Komeleya Alîkarî, Piştevanî, Yekitî û Çandiniyê ya bi malbatên xizmên xwe li dergûşa şaristaniya winda kirine re, Mebya Der, Meclîsa Dayikên Aştiyê û gelek kes tevlî daxuyaniyê bûn. Hevserokê Med Tuhat Fedê Kerem Canpolat têkildarî kampanyayê axifî û got ku welat di bin tecrîdeke giran de ye. Canpolat bal kişand ser grevên birçîbûnê yên di 27 mijdarê de hatin destpêkirin û nobeta edaletê û wiha got, Weke malbatên girtî û hikumxwaran em îro jî starta kampanyayeke din didin. Ev kampanya dê heta siyê kanûnê bidome. Em ê ji bo Birêz Abdullah Ocalan û hevalên wî kart û nameyan bişînin. Bi vê kampanyayê re em dixwazin bala gelên Kurdistanê û Tirkiyeyê bikişînin ser tecrîdê. Tecrîda heyî hem siyasetê hem jî pirsgirêka Kurd bêçareserî dihêle. Em dixwazin her kes ji bo Birêz Abdullah Ocalan name û kartan bişînin. Her kes li ciyê lê dimîne bila name û kartan bişîne û ji bo şikandina tecrîdê bibin alîkar. Koordînasyona Şopandin û Çavdêriyê ya Greva Birçîbûnê ku ji hêla Baroya Amedê, Şaxa Komeleya Mafên Mirovan, IHD, Hiqûqnasên ji bo Azadiyê, OHD, û Komeleya Piştgirî û Piştevaniya bi Malbatên Girtiyan re, TUHAYDER, hatiye avakirin, rapora xwe ya têkildarî greva birçîbûnê ya li girtîgehan hatiye destpêkirin parve kir. Daxuyanî li avahiya Alîkariya Edlî ya Baroya Amedê hate parvekirin. Metna daxuyaniyê ji hêla Sekreterê Komîsyona Şopandina Girtîgehan a Baroya Amedê Reyhan Gök ve hat xwendin. Reyhan Gök da zanîn ku grevên birçîbûnê di roja 22 de berdewam dikin û wiha got, Greva birçîbûnê ya demkî dorveger bi armanca bidawîkirina binpêkirina mafên mirovan ên li girtîgehan hate kirin. Sererastkirina mercên înfazê ku roj bi roj giran dibin. Bidawîkirina tecrîda girankirî ya li ser Rêber Abdullah Ocalan ku li Girtîgeha Tîpa F a Îmraliyê tê girtin, destûrdayîna hevdîtina bi malbat û parêzeran re û çareserkirina pirsgirêka Kurd bi riyên demokratîk di 27 Mijdara 2023 de li gelek girtîgehên Tirkiyê hate destpêkirin û di roja 22 de didome. Reyhan Gök anî ziman ku desthilatdariya siyasî û saziyên têkildar ji bo bidawîkirina grevên birçîbûnê heta niha jî ti gav neavêtine. Peyam û stranên berxwedanê yên ku girtî bi riya parêzer û malbatên xwe radigihînin jî berdewam dikin. Girtiyên li Girtîgeha Jinan a Bunyan a Kayseriyê jî bi strana hunermend Bermal Çem a bi navê Çavê Cûdî bi telefonê ji malbatên xwe re ragihandin û piştgirî dan berxwedana greva birçîbûnê. Sidik Kivançê ji şeşê Tîrmeha 1997 heya niha bi cezayê hepsê yê muhabetê tê girtin û 47 salî ye, yek ji van girtiyên nexweş tenê yek e. Kivanç bi dorê li girtîgehên Êlih, Sêrt, Mêrdîn, Samsûn, Tekîrdax û Manîsayê hate ragirtin. Kivanç herî dawî ev çar sal in li Girtîgeha Ewlehiya Bilind a Hejmara Yek a Amedê tê girtin. Kivanç di van demên derbasbûyî de rastî binpêkirinên mafan ên giran hat û du caran krîza dil derbas kir. û du caran anjiyo bû. Malbat ji ber tirsa krîza dil a Kivanç bi guman e. Malbata Kivanç destnîşan kir ku rewşa girtiyê nexweş girêdayî çalakiya greva birçîbûnê ye û ji bo çalakiyan banga xwedî derketinê kir. Xwişka girtiyê nexweş Sidik Kivanç Sultan Ozbay destnîşan kir ku zilma herî mezin a li girtiyê nexweş tê kirin û anî ziman ku ev zilm dê bi xwedî derketina girtiyan bi dawî bibe. Sultan Ozbay da zanîn ku birayê wê ev 26 sal in di girtîgehê de ye û wiha axivî, Di gelek girtîgehan de ma. Sax kete girtîgehê, niha nexweş e. Her ciyê ku çûyê li wir rastî zextan hatiye. Şert û mercê girtîgehan gelek xirab in. Niha jî di bin tecrîdeke giran de tê girtin. Ji ber ku em ji bo tekoşînê ker û lal in, bar dikeve ser milê girtiyan. Girtî di nava çar dîwaran de li ber xwe didin. Ez bang li yê derve dikim. Heger dê têbikoşin bila ji niha ve têbikoşin. Dema ku cenaze ji girtîgehan derketin bila kes neyê cenazeyê. Bila her kes bibe hevkarê tekoşîna wan û têbikoşe. Xwişka girtiyê nexweş Sultan Ozboy diyar kir ku tecrîda li ser Rêber Abdullah Ocalan nayê qebûlkirin û banga tekoşînê ji her kesê xwedî wijdan kir ku bi tekoşînê tecrîdê bi dawî bikin. Bi bîr xist ku li her çar aliyên cîhanê li dijî tecrîdê tekoşîn tên meşandin û got, Ev gel tenduristiya Birêz Ocalan meraq dike. Çend caran erdhej çêbû. Li wir çi diqewime gel dixwaze hîn bibe. Bila ev bêhiqûqî bi dawî bibe. Bila bi malbat û parêzerên xwe re hevdîtinê bike. Bila her kes ji bo ku tecrîd bi dawî bibe destê xwe têxe bin kevir. Bila tu kes yên ku ji bo vî gelî têdikoşin ji bîr neke. Berdana girtiyê nexweşiya giran Îsmaîl Hakki Tursunê 31 sal in di girtîgehê de tê girtin bi îdaya ne di rewşeke baş de ye cara sêyemîn hate taloqkirin. Îsmaîl Hakki Tursun 59 li Amedê piştî siyê qanûna 1992 yan de hate girtin cezayê hepsê yê muhabetê lê hate birîn tevî ku cezayê lê hatiye birîn xilas kiriye jî nayê berdan. Berdana Tursunê li Girtîgeha Ewlehiya Bilind a Hejmara Du ya Rihayê tê girtin ji ber rapora Lijneya Çavdêrî û Îdareyê ya Girtîgehê ya ne di rewşeke baş de ye cara sêyemîn hat taloqkirin. Lijneya Çavdêriyê û Îdareyê ya ewil di heştê Kanûna 2022 yan de kom bû, di nehê Kanûna 2022 yan de tevî cezayê lê hate birîn xelas kir jî bi hinceta ne poşman e, şeş meh û pênc roj, di heftê Hezîranê de jî bi heman hincetê şeş meh û pênc roj berdana Tursun taloq kir. Lijneyê herî dawî di sêzdehê Kanûnê de kom bû, berdana Tursun neh meh û pênc rojan taloq kir. Berdana girtiyê nexweşên rewşa wan ji ber şert û mercên xirab û binpêkirinên mafan her ku diçe xirab dibe, tev û hemû hewldanan tê taloqkirin. Li gorî daneyên rapora Komeleya Mafê Mirovan IHD di girtîgehan de 651 jê giran, 1517 girtiyên nexweş di girtîgehê de tên girtin. 38 girtiyên ku nikarin bi tena serê xwe pêdiviyên xwe yên sereke bi cih bînin, tevî hemû bangên berdanê jî di girtîgehê de tên girtin. Di navê du salên dawî de jî sedan zêdetir kes di girtîgehê de jiyana xwe ji dest dan û girtiyên rewşa wan di girtîgehan de gelekî giran dibin jî piştî demeke kina derketine derve jiyana xwe ji dest didin. Belê em têm dawiya bernameya xwe bi navê hemû xebatkarên Dengê Gel bernameya Dengê Berxwedanê em silav û rêzê xwe pêşkêş dikin ji bo we demeke xweş û.